Navê min mamoste Hene Ekalo ye. Berdevkê Desteyê Perwerdê û Hîndekariyê li herêma Şehba Mûştî ne. Ger em mijarê em bi derbarê sîstema perwerdê de vekin û hevrûkirinekî çê bikin derbarê sîstemê perwerdê sala par û sala nû de hinekî ferq û cudayî pir in, guhartin pir te çêbûne. Ji ber ku em bên em behsa sîstemê perwerdê salê par bikin hinekî em me astengî didîtin ji ber rewşê heyî, rewşê koçberiyê, rewşê ambargoyê ku li ser herêmê tê meşandin. Him di alî misan bên xedemî de, him di alî tenduristî de, him di alî perwerdê de pir astengî me dikişandin. Yek ji van misan bên kêm derfetên misan peydakirinê pirtûkan yê din jî qirtasî wek em bên pênûs, lênûs, alav em bên amûrên ê perwerdekirinê, ê fêrkirinê yên pêwîstî dibistanan ê zanistê jî li ba me ev derfetina pir kêm bûn û heya niha jî ev derfetina kêm in yanî lê dîsa jî sîstemê perwerdê dihat meşandin bi awayekî serkeftî dihat meşandin ruxmî zehmetî ku me jiyan dikir ruxmî zehmetî ku xwendekaran dikişandî dibistanan de ev tiştna pir bûn yê din jî meselen bên di alî em bên di mehên zivistan de kêm derfetên peydakirina mazotê meselen bên pir astengî zehmetî dihat kişandin dihîşt ku xwendekar ji dibistanê qut bin ji ber rewşê sermayê eynî dem de di havînê de jî em bên topebarankirinê herêmê bi awayekî rojane dihîşt ku xwendekar dibistanê qut bibin dihîşt ku dibistan werin girtin ev jî dihîşt sîstemê me yê perwerdê hinekî paş bikeve lê dîsa jî hewldanê me hebûn ku em hewl bidin xwendekaran têkin hewayê perwerdê çend roj misan dibistan dihatin girtin lê dîsa jî me hewl da em vebikin hinekî xwendekaran têkin wê rewşê ku dest perwerdê xwe bikin lê dîsa jî zor û zehmetî dihat kişandin milî perwerdê de yên din jî em misalan bên sîstemê par de misalan bên sîstemê perwerdê bi awayekî misalan bên du werza du werz bûn ezmûn dihatin kirin dawî werza de ezmûn dihatin kirin di ezmûn de xwendekar li gorî pileyan gorî em misalan bên astî wî serkeftinê xwendekar derbasî sala nû dibû ev de derfetina me yanî hev zehmetîya me dikişandin lê em werin hevrokinekî di salê nû de çêbikin salê nû ê perwerdê salekî nû em dibêjin sîstemekî nû tê meşandin di milî perwerdê de ji bo vê jî em dikarin bên sîstemê nû de misan bên par minhac ne yek bûn lê îsa jî yekbûna minhacan hat çêkirin di alî din de jî sîstemê ezmûnan radibe sîstemê nirxandinê tê dayîn sîstemê nirxandinê jî wek em bên wanan tên dayîn rojane wanayên tên dayîn ew wanan jî li gorî misan bên jêhatbûnê xwendekar çalakbûnê xwendekar e di vir de jî xwendekar astê wî misan çiqasî digihêje misan babetê ku tê dayîn armancî babetê ya jî em bên waneyê armancê waneyê çi ye di vir de xwendekar li ser vî sîstemê tê meşandin armancê bîngehîn ji sîstema nirxandinê xwendekar misan bên xwedî kesayet derkeve xwedî meselekê bên astekî wî ê dahûrandinê pêş bikeve çiqasî dikare dahûrîne di rojê misan bên pêşerojê de çiqasî ev xwendekar ne tenê qalib be ne tenê ezber bike çiqasî kanibe biafirîne çiqasî kanibe em bên misalan bên aktîv be di nav civakê xwe de aktîv be berpirsyarî re ke pîvanên pîvanên wî pîvanên xwe çêbin li ser wî pîvanan jî xwe pêş bixîne yani tenê ne kesekî girêdayî bawer be girêdayî peleyan be naa tersî wî ye ev sîstemê nirxandinê ye ji bo vê jî sîstemê ku îsal tê meşandin li gorî dewletên din jî sîstemekî pir pêşketiye di vir de ê herî girîng xwendekar bi awayekî vehesayî sîstemê perwerdê re were girêdan bi xwendinê xwe re were girêdan misan bên çiqasî kanibe di alî misan bên di erkê xwe yê malê de di erkê xwe yê dibistanê de xwe berpirsiyar bîne xwe pêş bixîne ev sîstem ê were meşandin îsal ji bo vê jî misan bên ji bo meşandinê sîstemê nû ê perwerdê ji bo vê jî vî havîn de misan me dest çi kir me dest vekirinê dewretên akademî vekirin sê dewreyên akademî me vekirin mamosteyên me tê derbas bûn ji bo pêşxistina ast ji bo meşandina sîstema nirxandinê yê din jî ji bo em bên mamosteyên din jî peymangeh vebû peymangeha amadekirina mamosteyan em bên mielim saf peymangeh hat vekirin li ser du werza hat vekirin yani du salan her werzek du salekî hat vekirin û mamosteyên me jî em bên di vir de jî bi awayekî serkeftî ezmûnên xwe jî kirin sîstema gotîn astê xwe jî pêşxistin eynî dem de jî mesela em bên di vir de. Sîstemên rojê pêş de berî dibistanan dest pê bike min sîstemê nirxandinê wê dewre werin vekirin du rojan ser sê rojan perwerdeyê we vekirin ku xwende mamoste sîstemê nirxandinê di dibistanan de çû bimeşînin çawa bimeşînin çawa bi xwendekar bidin bistînin têkilî mamoste û xwendekar li ser çi rêbazê be yanî şêwaz û rêbazên nû êkî werin dayîn sîstemê êkî werin meşandin li ser vî esasî mamosteyê perwerdeyê xwe bibînin û li ser wî esasî mamosteyê xwe amade bikin derbasî salên nû bibin. Ji bo vê jî em hewl didin sîstemê îsal bi sîstemekî bi awayekî nerm ku xwendekar têkeve hewayê perwerdê xwe ji qalibûnê dûr bixîne, xwendekar xwedî kesayet, xwedî nêrîn, xwedî sekin be, xwedî bi şêwazekî danûstandinî wî bi mamoste re, bi hevalên xwe re şêwazekî baş bibe û eynî dem de jî di nav civakê xwe de jî li zimanî xwe, li çandê xwe xwedî derkeve. Ji bo vê jî mesela em bên tiştî ku em qalê behsê bikinê hejmarên dibistanên ku li Şehba niha hejmarên dibistanên me 72 dibistan in. Tê de perwerde did meşandin. Ev dibistan jî belkî em derbazî demê ku em derbaz bûn ji ber rewşê şer hemû hatibûn kaxilkirin yanî xerab bûbûn. Di vir de jî berî ku dest bi sîstemê perwerdeyê nû be di aliyê xedemî de hewldan gor derfetên heyî zehmetî ku em jiyan dikin belkî kêm derfet hebin belkî ambargo li ser me hebe lê hewldan hebûn me çêkirin hin dibistan hebûn me ew kirin yani em bên termîn kirin rastkirin çêbû tê de cihê pêwîstî got tê de heyî me çêkirin hin dibistan jî hebûn mal bûn tê de kêm derfet nehebû mesela bên mesela bên ref kêm bû der bû me lê zêde kirin heva ê di alî xedemî de Yani qedr îmkan tiştî me hewl dayî ku em pêk bînin me pêk anî gor derfetê dest me de heyî. Yê din jî hejmarê ku mamosteyên kadroyên ku ê perwerdê bimeşînin hejmarê ku dest me de niha ê mamostan nêzî 1110 mamoste ne. Tev ê pêkateyê Şehbe, Efrîn û Şehbe nav hev de û hejmarên xwendekarên salê par ê ku ez qeda salê xwe perwerdê qedandine û hî sal pê re yanî vê re em dikarin bibin 14,000 nêzî 14,000 bi xwendekar in 14,500 xwendekar in lê salê nû heva ji bilî mesela bên î ku ni ki dest perwerdê xwe refê yek bikin hejmar teqrîben yanî digîne 15,000 yanî heva ê xwendekaran tevî şagirtan ji refê yek hetanî 12 cem hene li kêlek wê jî ji bo ji bo sîstemê ê paymengehê jî eynî tiştên mesela cema xwendekar jî hene li kêlek wê mesela bên beşê dixwe jî hene hin beş em hewl didin gor derfetê heyî em beşna lê zêde bikin gor pêwîstî me yî herêmê.